Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd û pesn hev ji vî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhîsselatu wesselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xuda de cîhad û xebat kirine û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. 22 meha Nîsanê ji sala 2019 roja Duşemê Li gundê Xelîla em vê dersa dixwînin ji Qur'ana Pîroz Sûretê Nîsa ayet 148. Bismillahirrahmanirrahim. La yuhibbullahul cehre bis-sûî minel qewlî. Xuda hejê nake eşkerekirina bi neqenciyê yanî gotina neqenc. El-cehr bis-sûî minel-qewlî, wan gotinê neqenc eşkere bike xwe Teala hejê nake ji ti kesî. Yanî mana ku Xwedê hejê nake çi ye? Însanê ku gotina neqenciyê eşkere bihêje xwe Teala yê wî ceza bike. Îlla men zulîma, îlla şexsê ku zulm û neheqî lê hatibe kirin û ew jî wê zulmê eşkere bike, Eva mesela neqenciyek e, wê neqenciyê eşkere dike, Fela yuaxizuhu, Xwedê Teala wî ezab nade bilcehrî bîhî. Çawa mesela bi en yuxbîre an zulmî zalimîhî, herê zulma zalimî eşkere bike û bêdaiya lê bike wêdu eleyhî, ew pê gunehkar nabe. Mesela neheqî lê hatiye kirin, zulm lê hatiye kirin. Ew jî herê zulma zalimî bêne ser ziman, û eşkere bike bê filan kes zulm min kiriye, neheqî li min kiriye, filan filan gotin ji min re gotina ew pê gunehkar nabe. Lê wekî dî gotinê pîs, gotinê neqenc însanê gava eşkere bike yanî wilo bêne ser ziwan eşkere bike pê gunehkar dibe. Lê de ka êdî niha di va televîzyona de, di va filîma de û va va mutirba xwediyê va kemaça tîr fehş namêne ku di kilamê xwe de û di dîzî filîmê xwe de û li ber kemaça xwe û tembûra xwe ti namêne ku nabêje. Di wa govend û daweta de ti namêne ku behs nakin. Ê behsa pîreka bikin, behsa xweşikatiya pîreka bikin, behsa çavê pîrekê hal û sing û berê pîrekê hal û birhê pîrekê hal û nizam filan devera wê bêvan devera wê hal û teşwîqa milet çêdikin li ser zinayê û li ser fehşatiyê û ji pêr wî qa miletî bû. Û ew miletê ku hatî wê dî jî û ew ê mitirb li ber kemaçê behsa filan dever û bêvan devera pîreka dike û jinê wa, keçê wa, bûkê wa li wê dirêne û direqisî ji pêr wan ve, ji pêr wî qa miletî ve. Vana jî deyyûz in. Behsa pîreka dike, behsa filan devera û bêvan devera pîreka we dike û hûn jî pîreka xwe li cemê direqisên û pozê we naşewitên. Evana jî deyyûz in. Pêxember aleyhîsselatu wesselam ji vana dibê deyyûz. Deyyûz jî bêhna cenetê nake. Bêhna cenetê jî qonaxa 500 salî ye. Û di va dîsîplîna de ti namêne ku fehş eşkereyî nake. Ji xwe hal û hereketê wa, qiyafetê wa hemû fehşayî ye. Anê Xwe Teala di Quranê de ji tazîbûnê re, ji çîplaqliqê re dibê fehşayî. Yanî fehşatîtî ne illa navê zinayê bi tenê ye, belê zina jî fehşayî ye. Vê fahîşe, fehş. Tazîtî fehşayî ye. Bi zimanê Quranê ev e. Pîreka tazî bê, pîreka rût bê, êdî welew ne rûta rût jî, weke niha di ba sikaka de hemî rût in, a bi cil in lê a rût in. Va cilê tengikî wê li xwe kin, vayê kin wê li xwe kin, vayê kurt wê li xwe kin, vayê tenik wê li xwe bikin, laşê wa tê de her deverê wa xuya dikê, teng dikin, tenik dikin, kin dikin, evana rût in. Ev fehşayî ye. Bi zimanê Quranê, bi zimanê Îslamê ev fehşatî ye. Evana fahîşe ne. Fahîşe yani ev pîrekê wilo fahş e. Belê. Quran wilo dibêje. Belê. dilê wan bimîne. Gorî ma wa kirî bila dilê wan bimîne. Piştî ku Rebbê alemê gotiya êdî ji bo ku dilê wan nemîne em gotina Xwedê veşêrin. Piştî ku Rebbê alemê gotiye Înne Allah la yestahî minel heqî. Xwe Teala ji ji eşkerekirina heqiyê fedî nake. Bila ew ji vê fahşatiya xwe fedî bikin. Ew xwe fahş dikin, xwe tazî dikin, xwe rût dikin, derdikevine sikaka, fêd nakin. Lê ku em ji wan re bêjin hûn e fahş in. Ev fahşatiya aciz dibin. Aciz dibin cehnema wan kirî. وكان الله سميعا لما يقال وعليما بما يفعلون. Xweda Teala tiştê ku tê gotin dibihîze û tişta ku tê kirin jî dibînê. In tubdu xeyren eger ku min qenciyê zahir bikin yanî emelê baş ew tuxfuhu yan jî win veşêrin win bi dizîka qenciyê bikin ew te'fu en sû'in yan yekî neqenciyeke bi zulmek te kir tu wî jî wî efû bikê fe innallaha kane efuwen qedîren Xweda Teala zaf efû e yanî hej efûê dike û qedîren qewetayê hemû tiştî dike dikeve. Ew ayetek tê di Quranê de dibêje Înna Allah la ya'muru bil fahşai. Xwe Teala emrê fahşatiyê nake. Ew tê adetekî muşrikê Mekkê hebû xwe rût dikirin ji cila bi çand cila ser xwe nediştin. Xwe tazî dikirin û li dora Kabê tewaf dikirin. Digo bi va cilê ku me tê de guneh kirina, digo em bi va cila digo em tewafa Kabê nakin yanî li cem xwe ve digo yanî em qedrê em qedr em qedr û qîmet dina Kabê. Pîreka jî êdî zilama bi ro xwe rût dikir. Pîreka jî êvara xwe rût dikir û tewafa xwe dikirin. Êdî Got Xwedê har ji me re gotiye. Îdî ayet Xwe Teala nazil got ya Muhammed got ji wan re bêje innallah la ya'muru bil fahşai. Xwe Teala emrê bi fahşatiyê nake. Mesela navê wê tazîbûna we, wê rûtbûna we, wê çiplaqliya we Xwe Teala danî fahşatî. Ha. Miletê me îna jî tazî ne rût in. Tamam welatê me hê weke welatê banî. Ê tam wilo xwe rût nekin na. Lê belê ew jî wa şalê wa şalê tengik li xwe dikin û etekê kin heta vê dêvê li xwe kin tamam hê bi tana kîlota derneketina. Bi tana terpîkinka li vê sikakê me derneketina. Li sikaka kerbonan qîzê bi kîlot nînin. Dernakevin lê etekê wa du bosa ser kabokê rê ya û çaqê wa rût dikin. Ê ha û kincik li ser wa bê çi ye û ne li ser wa bê çi ye, rût in. Ma ne lazim e hemû deverê wa rût xuya bikin. Nîvê bedena wa rût xuya kir dîsa bes e, dîsa bû rûtîtî, bû tazîtî. Sing û berê wan a heta bêdê a rût in. Qirka wan heta bêdê singê wan a rût in. Çengê wan heta bêdê rût in. Paqê wan heta bêdê a rût in. Ê ma yan jî wê şalekî teng li xwe bikin ku hemû deverê wan tê de kubş dibe. Ê ma êdî ferq çi ye? Ha wilo ha wilo. Ji xwe Pêxember aleyhisselatu vesselam ji wan re dibêje taziyê bi cil. A bi cil ne ya tazî ne. İnnellezîne muhakkak awê go yekfurûne billahî awê go bi Allah kafir dibin. Yani inkara Allah dikin. Qanûnê Allah inkar dikin. Ve rusulîhî û inkara Resûlê Xwedê dikin. Yani pêxemberê Xweda. Ve yuridûne û dixwazin en yuferriqû beynellâhi ve rusulîhî dixwazin ku ferqê, cudatiyê têxin navbera Allah û Resûlê wî. Yani çawa ferqê dikin navbera Allah û Resûl de? Bi en yumînû bîhî dûnehu. Îmanê bi Allah têne lê îmanê bi Resûla nayêne. Mesela baweriya kafiran jî bi hebûna Allah heye lê bi Resûlê wî bawer nakin. Ava we Xuda û Resûl we jê veqetan. We yeqûlûne dibêjin nu'mînu bi ba'din em îmanê bi hineka tênin bi hinek pêxembera lê we nekfuru bi ba'din em hineka îmana me bûaya em bi hineka kafir dibin. Mesela weke niha filah bi Îsa bawer in lê bi Muhammed aleyhisselam selam bawer nakin. Yehûdî bi pêxemberê xwe yê Mûsa bawer in Lê piştî Mûsa re ku Îsa hat, bi Îsa îman neanî. Piştî Îsa bi Muhammed îman neanî. Ve yuridune dixwazin en yettexizu beyne zalike sebîlen di navbera vê kufr û îmanê de rêk te ji xwe re vekin. Yanî ew ji xwe re rêkê vekin û di wê rê de bimeşin. Erê ha wanê wilo ulaîke vana hum awana el kafîrûne heqqen awana kafirê heq in. Ha yanî kafirê heqîqî ev in. Ya ji bayê halo li Xwedê Xwedê Teala dibe kafir û kafirê heq jî ev in. Yanî heqîqî kafir in. Ya li zora hineka tê ku min ji wan re dibe kafir. Ya hûn gorî dînê îslamê hûn kafir in. Na yan em ji we re hêj em bê na na hûn hûn mu'min in. Ê Xwedê Teala wan mu'min qebûl nake. Dîna xwe jî em xwîna te tehlîl dikin laboratuarê din laboratuar tehlîlê te derdixê dibê nexweşî tê de heye tu bê nane nebêje xwîna min xwîna te nexweşî tê de heye. Ê ya xwîna te nexweş e. Em tehlîlê te raporê te digirin mîza te xwîna te Ew laboratuar, ew mekîna ku tehlîlê dike, raporê dê bi nexweşî tê de heye. Laboratuara Îslamê jî kafirtî û mislimanetî, ev ê ya kafir e yan ne misliman e. Ev ê ya misliman e yan kafir e. Ev gotina wî, ev hal û hereketê wî Kufr jê çê dibe yan jê çê nabe? Ehlê îmanê an ehlê kufrê ya? Laboratuara îman û kufrê jî bi vê Quranê. Ev Quran laboratuar e. Tê bide ber vê laboratuara Quran û hedîsê. De go go kafir e kafir e, go go mu'min e mu'min e. Bi vê çi rapor kirê de ew e. Zora te çê na çê ew heke heke tu ji kafirtiyê acizî ê naxwe Va tiştê ku îslam dibêje dibê kafirtî biba çêbê wa ji xwe bavêje de qena tu nebê kafir. Heke navê kafirtiyê li te giran tê. Li zora te çê tu dibêjî min re nebêjin kafir. Ê naxwe va tiştê ku îslam dibêje dibê kafirtî çê dibê wa tişta ji xwe bavêje wa neke de qena tu jî bibê muminê heqîqî. Wa a'tedna lil-kafirîne ezaben muhîne. Ji xwe me ne kafir in û me ji kafira re jî ezabekî rezîlker me ji wan re hazir kiriye. Ji kafira re me ezab hazir kiriye. Yanî kafir naçine cenetê. Bi vê gotinê jî hinek rehetsiz dibin, bila aciz dibin, cehnema wan kirî. Însanê kafir xwe teala dibê me ji wan re ezabekî muhîn hazir kiriye. Yekî ku wan razî bike ku ezabê cehenemê ye. Ev behsa kafira kir, lê divê behsa bawermenda kir. Ji xwe qaîdê Quranê ev e, her tim tiştê zit zit dire xwe de têne. Behsa kafira kir, behsa ehlê îmanê kir. Lê wellezîne amenû billahî wanê ku îman bi Allah anîna we rusûlîhî û îman bi hemû resûla anîbin we lem yuferrîqû beyne ehedin minhum û ferq û cudatî neyêxistine navbera yekî ji wan de. Yanî îman bi hemû pêxemberan anîbin. Weke niha elhemdullah ummeta pêxember aleyhissalatu vesselam ehlê îmanê baweriya me bi hemû pêxemberan heye. Lê heçîka fileh in baweriya wan ji Îsa pê ve bi hemû pêxemberan nîne. Heçî yehûdî ne baweriya wan bi Mûsa pê ve bi ti pêxemberan dî nîne. Hineka qebûl dikin hineka qebûl nakin. Ji xwe hemû pê Muhammed qebûl nakin. Vayê dî dî hineka qebûl dikin nakin. Yekî tenê jî tu înkar bikî Tu nebûyî misliman, bûyî kafir. Elhemdulillah îmana me bi hemû ji Adem pêxember bigira heta pêxemberê dawî Muhammed aleyhisselatu vesselam îmana me bi hemû wa heye. Û em ê îdî pêxemberê dawî kîjan em ê li pey şopa wî çin. Haulaika awanê halo sewfe nu'tîhim ucûrehum em ê pey ra ucreta yanî xêra emelê wan em ê bidine wan wa kana Allahu gafûren Û Rehîman xwe Teala ewliyayê xwe, dostê xwe dixefirêne û Rehîma yanî ê ku taetê wî bikin ji rehmê li wa dike. Yes'eluke ehlul kîtabî ya Muhammed ev xwedî kitêb yanî Yehûdî û Fileh ji te dipirsin. Di vir de êdî Yehûdiya pirsîbû. Êdî va ehlul kîtaba yanî van Yehûdiya ji te xwestin en tunezzile aleyhim kîtaben got kitêbekê daxê ser wan mîne semayê ji azmana bi yek carê. Bê çawa te dît Tewrat bi yek neqlê ji Mûsa re hatibû. Divê bila eynî bê çilo ji Mûsa re yek neqlê kîtab hat, divê bila kîtabek wilo bi yek neqlê ji ezmana ji te re jî werê. Ev xwestina wan jî ji bo înadê ye, teennut e. Yanî. Ji bo eks û înadê wê. Yanî ne ku bi rastî jî dixwazin ku îmanê bênin, dibê heke tu vî şertê min bênê cih em ê îmanê bênin. Derdê wan ne ev a. Erê. Îdîa Muhammed Feyn istekber te zanî ke tu vî tiştî mezin bibînî, yani tu yê çima vê daxwazê ji min dikin û ne di qeweta min de ye û ji xwe rast e jî ne di qeweta te de ye. Ne di destê te de ye kî got got bênê. Yani bila bi te giran newê. Feqed se'elû Mûsa. Bav û kalê van Yehûdiya ji Mûsa xwestibûn ekbere min zalîka ji vê meztir xwestibûn. Gotibûn çi? Feqalû gotibûn erîn Allahe cehreten ya Mûsa ka Xuda eşkere eşkere li ber çav şanî me bika. Dawa vê ji Mûsa kirin. Êdî feaxezethumus saîqetu saîqe yanî mirin bi ser wan de hat. Evanê ku wilo ev daxwaz ji Mûsa kirin Xwe Teala wan mirand. Ev jî cezayê wan bû. Bi zulmihim sebebê zulma wan ji bo ku di suala xwe de înad û ekis kir. Ne heta got Xwedê eşkere şanî me neke ku em îmanê nayînin. Û beriya hingê jî Hezretî Mûsa ewqa delîl û mucîze û ayetê beyîna şanî wan kiribûn jî hê jî îman neanî. Digot ka bila li ber çav em Allah bibînin. Sima pey re ittexezûl icla golik ji xwe re kirtin kirine îlah min ba'dî ma ca'ethumul beyînat piştî waqa mucîzata re. Li ser wehdaniyeta Xwedê piştî ku Hezretî Mûsa ev qe mucîzat şanî wan kirin jî hê jî rabû çi kirin? Çûn golik ji xwe re kirine îlah. Fe'efewna an zalîke ne ew jî dewar got ne dewar bana neçûn dewarek ji xwe re nedikirine îlah. Fe'efewna an zalîke me rabû dîsa me wan efû kir welem nesta'silhum me wan neqeland. Me bi derbekê de me Me wan neqeland. Wa ateyna Mûsa sultanen mubînen û me mucîzeka, qeweteka eşkera me dabû. Yanî yeka eşkera, qeweteka eşkera ku Mûsa li ser wan teselutê bike me dabû wan. Me dabû Mûsa. Ew qewet çi bû? Heysu emerhum bî qetlî enfusîhim, Hezretî Mûsa emrê wan kir ku hevdu bikujin tewbeten. Yanî toba we jî bi vî şiklî ya. We îbadet we piştî vaqa mucîzata re we îbadet ji golikê re we kir, wina xwe hûn jî hevdu bikujin. Toba we jî bi vî şiklî ya. Ne wilo bê xwe Teala we efû nakê. Îdî feata'ûhu wa jî îtaiya Mûsa kir. Ê ku îbadet nekiribûn, ev ê ku îbadet kiribûn kuştin. Feata'ûhu. Xwe Teala jî wa bi wî şiklî efû kir. Wa rafa'na fewqehum et-tûra û me çiyayê Tûrê, me ew çiya hilgirte ser serê wan, bîmîsaqîhim bi sebeb ku soz dabûn, bîsebebî exzil mîsaqî eleyhim, erê liyexafû da qena bitirsin, feyeqbelûhu me sozek ji wan girtibû. Me got ku hûn vê sozê neyne cih, em ê wî çiyayê Tûr bi ser we de berdin. Îdî rabû wa jî ew soza xwe bi cih anîn û me ser wa da alîkî û wa qulna lehu me ji wa re me got wa huwa matalun aleyhim û ev jî wilo li ser wa zehf giran bû dûvdirêj dihat me ji wa re me got udxulul baba yanî ev çûndina vî vî gundî vî welatî zehf bi wa giran dihat me jî me ji wa re me got udxulul baba Bikevine deriyê vî wela wî vî gundî de suceden wextê ku hûn derî ve ketine bajêr de xwe bitewênin hene secdê û we qulna me ji wan re me got lehum la te'dû ji hed derbas nekin û fî qîrat bi fethil eynî we teşdîdil dalî la te'tedû yanî ji hed derbas nekin fi sebtî roja sebtê Ji hudûdê Xuda derbas nebin, yanî neçin masiya nêçîr nekin. Xwe Teala di roja Sebtê de nêçîra masiya li ser wan heram kiribû, qedexe kiribû. Ev jî ceribandin bû. Xwe Teala wa diceriband. Her ummetekê, her miletekê Xwe Teala bi şiklekî wa diceribênê. Xwe Teala jî wa bi vî şiklî ceriband. Roja Sebtê got neçine masiya. Û wilo Xwedê jî wilo teqdîr kiribû ku di roja Sebtê de masî zehf dihatina ber Kevîka çem, kevîka behrê. Yanî wa diceriban. Ka bi me wê çi ne naç û çûn jî. Wa axezne minhum mîsaqen xelîza û me sozeka asê li ser vê me ji wa standibûn lê belê ew soza xwe neanîne ci. Wa axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e, hemd û fesl her ji Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye.